Ji we re hiro em kê şorbê kivirko û gorsê kelondî û gêzero çêkin pir xweş e û şolên biecibînin. Dest pê kê em ê zêtê zêtîna tewkê kin û me pîvoz hûr kirine em ê hûn jî çekin ser. Û em ê bitirsînin heta wê pîvoz no yanê diçelmisin. Û bes pîvoz çelmisîn em ê gêzero wan jî çekin ser û biqewrînin. Û kivorko. Dîsa em ê çikî bi hevdu re bitirsînin. Û noko em ê gorsî kelindî têkinê. Û em ê wek di koso avê mirîşko têkinê. Û xwayê û qerebîber û bodirê mirîşko û îsîtê hişkirî ê sor û em ê bêlin wekî 10 deqo bi hevdu re bikelin. Û noko me îsîtên sor hûr kirine em ê çekin ser vê tiştî. Û em ê liyocikî kevçik ord û kosek av têkinê. Heva manê em pê avê yani wê şorbê çikî qaling bibe ne pir. Me berdo ser wê tiştino. Û em ê kosek av jî têkinê. Û bi hevdu re bila bikelê îşê 5 deqa. Û hana şorbe hazir bî. Em ê êrbin de bikujin. Û li vir me pelê pîvazê hişîn hûr kirine em ê çekin ser. Yani hem tamê xwe xweş e hem mezarê xwe jî di nav wê tiştinê de me kirinê de pir şêrîn dibe. Yani kesk û sor û zer û tûn bi tûn tê de ye. Noka em ê têkin zerko. Yani bînê gende pir xweş e û tamê gende jî ekîd. Û tişkî pir ano sihetê me re rind e. Pê binirin. Saeta we xweş û bimînin di xêra xweşiyê de û bay bay.